Berdewamiya qeyrana darayî karîgeriyên herî mezin li ser jiyana hewlatiyan dirust kirîne û çendeha asteng jê peyda bûyne. Lê devera Amedê bi sedan xaniyên ku hewlatiyan merem pê ew bûye ava bikin ji ber nebûna şiyanên darayî mayne bi nîverû û beref navçûnê diçin. Hewlatiyên deverê jî dibêjin şiyanên hewlatiyan naxwazin ew xaniyên xwe yên nîverû timam bikin û ev çende jî dê bîte sedema wê çendê bi timamî ji nav biçin. Ya diyar ev qeyranên darayî kartêkirineke mezin a li ser jiyana hewlatiya kirî û ev silfe ev ê di berî hingî vebûyîn û xelkekê bi xwe bi silfêt eqarî xaniyet xwe ava kirin, cihêt xwe nîjen kirin, silfêt zewacî xelkek şaha û sergiriyê bi cih bînîtin. Nûkeyê em ê dibînîn yanî wez'ê xelkê gelekî nexweş e. Ev silfe nemayne. Ev xaniyet wekî li pişt me em hem yê dikirîne heykel û yê mayne hosa. Gelek wê ava kirin bi nîv qîmet yê difirotîn da bi ku di va çend sala de ev ê qeyranê de li piçek li halê xwe li mala xwe serif ketin. Pêviya ratiba ve heta serê heyvê bi zor bigehîte serê heyvê ew jî ka dê gehîtin an ne. Careka dî yanî jiyaneke alûz e em dibeyn. Ez wekî gencekê xêzandar ez neşêm çi pêngava pavên bo paşeroja xwe. Bo hizra paşeroja xwe bikem. Ya welê hatî ev rû keb qetînît heta sibehê Xwedê kerîm e. Diyar ev e çend sal e ke em di qeyraneke gelek nexweş de derbas dibîn. Xelkê me neşit bi xwe xaniya ava ketin. Xelkê me neşit yanî çi pêngava pavêtin berev jiyaneke xweştir biçît. Ev xaniyê hatine çêkirin jî heta nû em nîvekê dimayne nîvber û xelkê me neşit bi xwe temam ket bête tê ve û ev ê çêkirin jî ber befr û baranê pêç bûn heta nû yanî ev çend sal e çêkirin hêlê newasta neşin temam bikin û rêk û banê me jî gelek nexweş in. Hemî xedemat nînin, şûl nîne, mûçe nînin, ev silfe jî qet'a bûn nemayne xelk neşit bi xwe çi kara birêve bibet. Dê daxwaza me ji hikûmetê ew e ku ev wek toqê mirê ku teqrîben 70 80 mal tê hene yê avokîn nîvekî yê têla wesa nîveko ne avokîn e û yê tê jî piştî ev silfe yanî rast hûn ev alama hemî derve bere bîn hindekî li ber banê xaniyê to yê terfîn yê peqîn neşin avokan êkî xurfek avokî êkî nav nav dana avokî hesab yanî silfe nîne feqî hemî deyndar in û qendar in û yanî em hez kin hikûmeta me ev silfe bo vekin bi horî koyekê bo bikin hemû ev ev alama moyî jî feqî bihêne malê xwe yê li ber samoyê hindek xwe di hindek nîne yanî xwe biçine bin ve yê li ber bin çadira şoyê to axin hinde edo qêr kî hinde edo qêr nekî ye Bica em daxwaz û hikûmetê dikin va proşa biçek bo vekin silfê to jî vekin em memnûn. Kêmî û gîrûbûna mûçeyê bûye sedem ku hewlatî neşên berdewamiyê bidene avedaniya xaniyên xwe, ji ber ku vê qeyranê bi dehan arîşe bo hewlatiyan dirust kirîne. Ji ber hindê berdewam daxwaza hewlatiyan ew e hikûmet bîr li rêyên çareseriyê biket da ku astegên darayiyên hewlatiyan ber bi kêmiyê biçin. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.